Ev 13 sala em têne vê derê kom dibin ser ziyareta mamoste Arjenarî û 13 sala em wî bi bîr tînin û îro jî dîsa em li vê derê ne. 13 sal ser ra derbas bûn, 13 sal beriyan ha Arjenarî konê xwe girt û koça dawî ji nav me koç kir çû û niha jî bi helbestên xwe cem me ye, em wî dizanin. îro jî ev organîzasyona xêra malbata Arjenarî û weşanên sor pêk tê û şîrek wê heye ez dixwazim hema tinek gotinekê wê bêjim dibêje li hezê digerim bi dileke mişt hez nebînim bi ser venebim jî ez ê li dû venegerim. Em jî li dû wê hezê ne, em jî li dû welatekî ne, em jî li dû zimanekî ne. Ya rastî Arjenarî gelek tişt li dû hiştin, külliyatek hişt ji ber ku her dinivîsiya di rê da gava rûdnet yanî gava bi cihekê rawistiya ba dinivîsiya û ji bo ciwanên me, ji bo ciwanên Kurd gelek helbest hêlan û paşê çû û li dû jî gelek kes diçin. Niha jî gelek ciwanên me hene, gelek helbestkarên ciwan hene. Vê tiştê pêk tînin yanî hê jî helbesta Kurdî dinivîsin. Em jî dîsa kom bûne û vê derê em dîsa bi bîr tînin û tişteke din di helbestekê da dibêje kê ne got ax û neçû, kî ne bû ax û neçû. Biya min mamoste Arjenarî neçûye, hê jî li vir e. Li dû çiyayên xwe dizivire, li dû welatê xwe dizivire, li dû helbestên xwe dizivire û me jî bi xwe re dizivirîne, ez vê baweriyê da me û em hêvî dikin welatê wî jî, çiyayên wî jî, helbesta wî jî û mezelê wî jî azad bibe. Niha jî bu çend gotinên li ser biyê ez ê mafê axaftinê bidim mamoste berken bere. Ev ê çend gotinan bêje, ew wekî dost û hevalekî wî mamoste kirin. Ez jî spasiya ve hemya dikim ku beşdarî vê bîranî nezîne. Bêguman Arjenarî bû min ne tenê şair û nivîskarek, her wiha dost û birayek bû. Bi koçkirina wî bêguman gelekî xemgînim lê ez hewqasî jî serbilindim ku Arjenarî mohra xwe li şeira Kurdî xist bû stûnek ji bo şeira modern ya azad li Bakur. Bêguman Arjenarî ne tenê bi şeira xwe bi rabûn û rûniştin û tore û edet û cil û berg û biken û pora xwe ya dirêj û yanî Arjenarî bi rastî jî prensek bû li welatê xwe. Bi vî awî jiya bi zarokar e zarok bû, bi meznar e mezin bû, bi agar e bi axa bû, tüccarî serê xwe ji tuk kesî re netawan, helbesta wî her sembola çiyayên me bû, çiyayên me arjen bû, arjen çiyayên me bû. Her wiha wek çawa xortê beriya min behs kirî, bi rastî jî li hezê digeriya ew heza ku li ser vê axê bi sedan sala hatiye xwedkirin, rê li ber hatiye girtin, dixwest wê hezê, wê evînê ji nû ve bi awayek din serwer bike. Helbet em bi çûna wî xemgînin lê kulliyata ku li dû xwe ji bo me hiştiye em serbilindin. Îro jî gelekî ciwanên me dane li ser şopa wî ew bi rastî jî cihokek gelekî cuda bû, stûnek bû. Ew stûn îro tê dagirtin
از بخوا شاهده ویمه از لبر سریوی جارک دن بجناخوا لبر رح و گیانی وی و لبر شعراوی دتاوینم و جهوی از صد باورم لجم الله جزری و احمد خانی و جگر خوین خویه که دخواست ببه جگر خوین سردما مدرن و مالا و هزار جاری آقا صحت آخش سپاس و اونها جی خوشکا آجنا جی نجلا آکای ودریه او جی چند گفتنام بیجه سر برای با سپاس. Yani rastî nizanim bêzî çi bêjim yani ne gelekî heja cenarît kir wek birayekî lê îro rod ne birayê me tenê bû ew bûyê malê însanê vî welatî ku bi Kurdî dixwînin û dixwazin bi Kurdî bixwînin ku wîna nas bikin ji xwe lê bahweriyan wê di helbestê wîna de gelek taybetmendiyê wîna bikaribin bibînin yani em çi bêjin spas 13 sal me bêyî wîna derbas kir ka em ê çend salê din jî bêyî wîna bin em wê jî nizanin yani em ê çend salê din jî vî halê dibijîn lê wekû mamoste berken got bi rastî kêfa merotê ku em dinarin ku helbestkarê ciwan yani ew jî dinivîsînin û wîna par vedikin di Twitterê de zêdebûn dibînim ku gelek însan çend rêzê wîna jî bin par vedikin ev jî ji bo me ciyê kêfxweşiyê ye ez bawerim jî gelek tiştê ku karî bû kiriba hîna wê kiriba jî ev rûndê axir qey wil qase ez gelekî spas dikim ji bo we teva ji bo ku hûn ravî hatin mala wê teva avêde ê ku dixwazin jî em karin derbasê mala dayika wîna bibin tev de yani kî karibê bê em ê kêfxweş bibin û gelekî spas ji bo we teva tiştekî din ev kesin ku dixwazin ser ajenarî biaxin yên wekî sazî li vê derê peyda dibin hatine malavan ava û em ê mafê axirtinê bidin wan jî gawa din piştî ku ez axivîm li ser pena Kurdî hevalekî vê derê dixwaze çend gotinan bêje bila ev heval jî kirinke biaxin مرحبا جوا هميان راهون همو بخير هاتنا يعني عجن عبي بجن آلايك و نرگز خشبنارك تنينين بو برستي بناب هلبستا كردي دا چيايكي روسفي بو در پیگنه که خدا گوتو بو از بخوش چاله ما لی دم از پینوس دگرم دستی خو از چیا بگرم ده همو هلبستن وی ده چیا هنه چیاین کردستان هنه و چیاین روسفی هنه Arjen jî çiyayekî Rûsfiye 13 sal derbas bû her sal her roj hinekî din naskiriyê wî dostên wî hezkiriyên wî zêdetir dibin her sal çend kesek li ber serê arjen arî li vê dere digîjin hevdû lê arjen arî bi xwe di pirtûkxaneyê me de di malê me de li ber seriyê bi hezaran kesan e niha di dilê hezaran kesan de ye ji ber wî gelekî giring e wekû her du hevalên berê jî gotin hezkiriyê hezê bû arjenarî ji hezê hez dikir dixwast ku em ji hev hez bikin dixwast sazîbûyîn di navbera Kurdan da hevgirtin di navbera nivîskaran da hevgirtin hep hevê yek ji damezrînerên komeleyan nivîskarên Kurd bû arjen niha em jî li ser navê pena Kurd em careke dîn bi hezkirin bi rêzdarî bi minnetdarî bi dostanî em wî bibîrtînin û doz û daxwaza me ji hemû hezkiriyên wî ji hemû heval û hogirên wî ew e ku xwedî hem li berhemên wî hem li bîr û bawerî û heza wî ya ji hezê derkevin û em ji hev hez bikin em zêde bibin em gotinên wî û gotinên em belkî nikarin bi qasî xweş bibêjin ew muhtacî du peyva bû ji bo
پوری حزبیه خوش بکی و لبرکزی پورا نینکه که ام محتاجی پیوین وینه بلکه ام نکارن بقاسی وی خوش ببیجن بقاسی وی جان بیجن لدوی ام حول بدن بجین حول بدن جبوک به فهم کرن جبوک به ناس کرن جبوک به بلاف کرن حول بدن و اکسازی ام جی حول بدن و یکی بکن جاره کدی جبوکون همو هاتنه مالا و همیان آبا و ام همو حسکرین وینه حسکرین حزینه حسکرین زمان خو ولات خونه ام هیدارم ام زیده تر بگم